Berî du rojan 22 welatiyên Rojavayê Kurdistanê li Tilafera girêdayî Mûsilê ji aliyê Heşda Şebî ve hatine girtin, malbatên wan jî ditirsin ku Heşda Şebî wan radestî Dêrezorê bike, ew jî di bin kontrola hikûmeta Sûriyê de ye, dî di encamê de ew girtî wê bikevine destê hikûmetê. Heşda Şebî berî du rojan di daxuyaniyekê de gotibû, hêzên wan li ser sînorê Sûriyê li bakurê rojavayê Mûsilê 22 welatiyên Sûrî girtine. Li gorî malbatên wan girtiyan ew kes ji bajarê Dêrîkê, Qamişlo û Kobanê ne, dixwestin bi qaçaxî bi riya gundên aliyên Rebîa derbasî Iraqê bibin û piştre jî werin Başûrê Kurdistanê. Qehreman Ekrem Silêman Hesek. Semîr Mihemed Ehmed Kobanê. Dîşan Hemed Zakir Hacî. Ez ê biçim Dihokê, Sefwan Xelef pismamê yek ji wan kesên ku ji aliyê Heşda Şebî ve hatiye girtin. Mîvanê min e kek Sefwan bi xêr hatî. Ew kesên ku hatine girtin niha li ku derê ne û rewşa wan çi ye? Sax bî memnûnê te ne mamoste. Ew kesê hatine girtin nûke malûmat dibime elesas li Tilaferê ne. Hatine girtin. Û ev roj siharê yekî ji wana telefona min jî kirbî. Nabêje rewşa wan çawa ye? Xwedê dibê rewşa me gelekî baş e û digot cîkî dibirin dibirin ciyekî de. Me neqilînin yanî gelekî me dibin û tînin. Erê Xwedî. Di zindanê de ne Sefwan pismamê te û hevalên wî yên din. Nabêjin ew kesên ku ew girtine. Zindanê de ne li Tel Efer. Hesab Baş e nabêjin wê çi bikin yanî. Mehkeme ye wê wan berdin, wê wan vegerîn Sûrî çi dibêjin? Xwedê got em jî feq got em jî ew bi xwe tişkî nizanin, ew tiştekî nizanin. Ew nizanin bi debit bes dibê inu em ciyekî me dibin ciyekî tehqîqê me re dikin. Bi debit çi bikin wana ew jî nizanin. Çawa hatibûne girtin? Şeva seb roja sebtê saet 12 şevê telefon kirbîn telefon kirbin gotibû van derketin. Ew hanîne de xuyayê qaçaxî di riya di rêka Tilaferê ew hanîne li wir hatine girtin. Bes bi çawa hatine girtin û wek cemaeta heşe dibêjin bênû me kemîn bo wa çêkiriye. Bes bi debit Kesek tiştekî nizane çawa hatiye girtin û li kwê re bi debit hatine girtin kes nizane bes lîwayê ew 203 ê Hisên dibê me girtiye. Zêdî wêna kesek tiştekî nizane. Sefan Saet 12 telefon kirin got va em ê derkevin. Piştî wêna tim malûmatê wana dem me nîne. Aha di ku derê re derbas bûne? Di kîjan sînorî re derbas bûne? Kîjan gund bûye? Xwedê malûmat Ez dibê ar ew gundê li gundê Arzana bûn. Li vî alî yan li wî alî gundê Arzana ye? Li aliyê me rixê Sûrî piştî wêna çûne Til Elwan ez dibêjim. Ji Til Elwan bi debit çawa bû Erê bi xwedî. Baş e hûn ê çi bikin? We mihamî avukat jê re girtiye yan negirtiye? Hûn hûn çi hûn difikirin çi bikin? Bi xwedê dihî em çûn Munezema Sahel Alemiye me da wa malumat xir gova me e-mail dev xwe çêkiriye bes bi rastî ji me re got got em ê rêkin Erbîlê û rêkine Bexdê tiştek bo we kirin baş û tiştek bo we nekirin seraha yanî bi kurd seraha ji me re got û ev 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 roke jî Munezemet Canê li Musaedat el-Însaniyê telefona me telefona me kirin bi gel hev de axivîn wana ala esas got me bo we mihamî girtiye di rêka munezemê re belkî em bi hikûmeta îttîhadî tensîq re dikin taban di rêka mihamî re wek min gotî em xwe bigînin wana derdê me hema bes wa teslîmî nîzama Sûrî nekin. Ber gelek malûmat bo me hatine inu wê wa teslîmî nîzama Sûrî bikin firqa çara gor dibatê Iraqî bo me gotine yanî. Dibatê Iraqî ê Ji wan re gotine yan ji we re gotin Sefwan? Yani hûn çawa zanin wê wan teslîmî Sûriyê bikin? Na bi Xwedê axir me. Me tewasil bi war kirî di riya me re di riya gelek camêrê re tewasil me bi war kire ku ev qanûn dev me wilo sê roj çar roja dev me dimînin tehqîqê gavek tiştek ser wan nebe em ê wa teslîm dikin û el exleb teslîmê nîzama Sûrî bikin. Aha tirsa me ji vê tiştê ye ji ber exlebê wana wek dibê ihtiyat ser wa ye exleb Çend salê ye pismamê te? Yani ev pismamê min bixwaz dibêjim sed sedî ihtiyat ser e. Mewalîdê heştê û sisiya ye. Aha. 22 kes ne hemû Kurê xwe min bi ye 17 sal emrê wî na. Cîranê min bi ye hemû 22 kes in belê. Hûn tu ji Dêrikê bûyî? Yan ji Qamişlo? Ne ez ji Qamişlo me. Em ji Qamişlo ne. Baş e hûn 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 daxwaziyê we çi ne? Li vê derê konsulxane hene li Kurdistanê hûn nafikirin biçin wan konsulxaneyên yan jî dezgehên din yên UN hene, Neteweyên Yekbûyî hene, dezgehên koçberan hene. Êne em nûke bigote temam mustedihî em çûn munezemet el-hicre el-alemiye wek dibêjin wisa bo me gotin. Bi Xwedê em zêde zêdî wisa wek dibê em nizanin bê me çikin. Bes ev re wek min gote te munezemet canê lel musaedat el-insaniye telefona me kir got em karin wek dibê alî wekin E baş e hûn tiştekî din. Safwan. Tiştek me ji we navî. Bê muqabil yani. Çima naçin? Daxwaza me. Hûn çima naçin serdana wan? Wan ziyaret nakin. Hûn çima naçin wan ziyaret nakin? Serdana wana me pirsyar me pirsyar kir ji xelkê vê de ê dihokê ji me çêtir zan got Efer gelekî zehmet e tu derbihere here inu ziyareta wana. Gol Musulê ba belkî nis musîbe ye wek dibêje piçekî belkî çare tê dibû bes li Til Efer piçekî zehmet e. Çi dibêjin mesela hat hepsê de ne tu dibêjî? Ez dibêjim bi here Til Efer yanî mihamîkî ne di riya munezema re be bo fêda wê nîne. Te got ji cihekî dibin cihekî. Te te cara dawî kengî pê re axifî pismamê xwe re? Ev axiftina wa bû. Ev re siharê. Aha yanî tu telefon ew telefonî te dike yan tu telefonî? Telefona min kir. Te nikarî telefonî. Na na ew wî telefona min kiribî. Baş e telefonên wan ji wan telefona kir jî nerakir. Yani telefon ew reqema ku bo min lê dabû ser WhatsAppê. Ha telef telefonê we hemî daxra wan reqem nînin. Ha telefonê wan hemû ji wan. Eglebê we reqemê Sûriyê ne mamoste. Aha hemû ew kirine. Baş e xwarin, vexwarin, raketin. Telefonê we taban Te çend deqan pê re deng kir Sefon? Çend deqan te pisman bê xwe re deng kir? Xwedê gotin wet gotin gotin teqrîben sê deqa gotin wed'ê me gelekî baş e bes me me ciyekî dibin ciyekî em bi xwe min got ka bes bêje me bê bi debit li kwê de ne got em bi debit nizanin bes em Til Eferê ne me ciyekî dibin ciyekî tehqîq e bes wed'ê me got gelekî baş e dilê we ne ser me vebe baş e. Wed'ê me gelekî baş e wek dibê rewşa me baş e lê min got lêdan ma lêdan got naa teamila wa mer baş e yanî. Bes bi debit Negot nizanim be negot ev car got ev jî nizanim. Baş. Lê got me ji erdekî dibin erdekî yani cîkî sabit nîne. Baş. Negot ew ê cara bê kengî telefonî te bike. Xwedê piştî wêna min ji min ji reqemê min telefon muhawilan ez îtisalê pêr bikim. Bo min rê kir jî got ê piştî saetkê ez ê telefon ez ê telefona te kim. Heta wek bê min spasiya wî jî kir. û heta bi axiftinên Kurdî jî li min zîvirandin. Aha bi Weke sehbetê dikir yanî. Paşî ez li hêviyê gelekî mam jî bo wî firê kire. Hûn bi erebî diaxivîn. Safwan, tu pismamê xwe hûn bi erebî diaxivîn. Erê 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 Na na kur Kurdî ez wî na bes yekê min bo wî firê kir yekî min re vegerandî. Mane telefona yekî ekîd ê ê secanê ka bê. Gelekî spas de hêvî dikim pismamê te Ne reqema wî bû reqema Iraqî ye yanî reqema xeta Asyayî jî. Baş. Pismamê te û hemû kesên ku li wê derê girtîne bêne azadkirin. Zor zor spas Sefwan Xelef pismamê wî xortê ku heşta şebî li ser sînor girtiye ji Duhokê min re bû. Gelekî spas.